Gul firoş min go gul firoş Buhara min gol ber çavê min Diyar nebe him şev û him roj Ji te memnûn im li derdora konê min negere Û gazinca neke û gula nefiroş Ji ber ku îro ez penaber im. Qeflên gula ji pêşiya çavê min re ben neke gulfiroş. Naxwazim lê binerim Naxwazim lê binerim Ji ber ku îro penaberim. Gulfiroş Min got gulfiroş Got ha. Min got li ber çavê min diyar dibe him şev û him roj. Ez ji te memnûn im. Li derdorî konê min negere û gaziya neke gula nefiroş. Ji ber ku îro ez penaber im. Ez dikarim tovên gula li gulîstana gurbetê biçînim. Lê îro ez li vir im. Sibe kî zane ez li kur im? Bixçika min li ser milê min e. Bixçika min li ser milê min e. Ez ê herim. Ez ê herim. Ez ê herim. Ne bawer e carekî dî li vegerim. Min ne bawer e carekî dî li vegerim. Di her wargehekî de min gule çand. Di her wargehekî de min gulek çand. Lê mixabin çavê xurbetiyê kor be çinku îro ji rengê gulê xwe bê pêjn û bê xeber im. Ger yek ji min bipirse dosto, dilxwaze li gula bigere. Ez ê bêjim na, ez ê bêjim na bi qurbana şavê te be. Ez ê bêjim na bi qurbana çavê te be. Tovên gula di bixşika min de per in. Ez li warê gula digerim. Û bi çendî tu aşiqê gula xwe be dosto. Çendî tu aşiqê gula xwe be dost. Bi çendî tu aşiqê gula xwe be dosto. Çendî tu aşiqê gula xwe be dost. Ez jî di welatê xwe de aşiqê gula kesk û sor û zer im. Xwe de aşiqê gula kesk û sor û zer im. Lê çi bikim? Çi bikim ay ay. Îro ez penaber im. Çi bikim ay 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 ay. Îro ez penaber im. Ay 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 ay. Îro ez penaber im. Ez jî di welatê xwe de. Ez penaber im. Penaber im ay ay. Ez penaber im. Ez ji di welatê xwe de aşiqê gula kesk û sor û zer im. Ay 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 leyro penaber im oy ay ay. Berî em bêjin temaşevanê hêja me silav li Xêro Ebas kir. Xêro Ebas em dost û birakê hevdû kevn in. Yanî berî 15 20 sala mêvanê me yê îro û temaşevanê me ez bawer im wê bernamakî wilo xweş em ê derbas bikin bi hev re ji bernama Gulfiroş û Xêro Ebas. Tu bi xêr hatî. Spas. Xêro em gelekî kêfxweş bûn. Xêro wilo xweştir e delalê yê. Erê erê. Erê ana ez bêjim tey carna ê derdorê te dibe ebûl xêr. Na na. Xêro me. Û Xêro wilo yê mutewade wilo yê wekî din tu bi xêr hatî. Vê bernameyê me hinekî îmkaniyatê me ev in. Li gorî vê ye yanî bernama me ev e navê Gulfiroş e û em dixwazin çend gotina ji devê te dibihîzin û em ê bernameyê xwe berdewam bikin. Berî hemû tiştî bi rastî min gelekî bêriya te kiribû. Ser serê min qurban. Me zû de hevdu nedîtibû. Ez programê te pîroz dikim û û navê programê te li ser strana me Gulfiroş. Tekst, tekstê te ye bi rastî di sal 2002 de te da min ez pê ser bilind im. Yani ez tu li cem min gelekî Qedr û bihayî. Ser serê min qurban. Keda te gelekî mezin e. Bi rastî te gelekî ezab ji me bêhtir xwar. Me hemû a yanî hunermendê Kurd hemû weke eskeran e bi rastî. Ez te pîroz dikim ji bo vê program. Ev program û ez hemû muzîkvan navê wan hemû wan nabêjim lê bi rastî însan ne jêhatî ne. Kedek kedeke baş didin. Hemû kamîraman yê li pişt. Yanî û ez te pîroz dikim. Di rewşeke halo de hûn tiştê baş çêdikin. Bi rastî Rojavayê Kurdistanê yanî demekî cebha herî mezin Ewropa bû. Îro ez dibînim cebha herî berxwedanê li vir çêdibe. Ez gelkî kêfxweş im. Yanî maşala xort yanî kî behwer dikir Xortê halo hêja Rojava bigihine vê asta ku her yekî li amûrê xwe yê enstrûmentê dixê profesyonel ev cihê serbilindayê ye. Ez gelkî te pîroz dikim, çavê te maç dikim ku îro ez mêvanê te me. Ez serbilind im îro mêvanê te me. Na na me giştî hevalê me jî te hez kirin. Te war prova kirî ji do de Dayî carê endamê me zû zû wilo ne saetê wa xwe tên. Subhanallah îro ji bo te nizam zû Ne me na na probleme no tiştekî wilo bi resmiyet kêfa min jê re nayê. Na torê xweş e. Me me behsa ew ew helbesta Gulfiroş kir. Îja min dît carekê yek hat cem min gola Xêroş ez şandî cem min. Yanî te wî şandiyê. Min got tu kî yî? Ez jî cara yekê Kamîran Bêtasî nas dikim. Aw Kamîran, Kamîran Te got gotî ji bo em helbesta Gulfiroş ez bikim stran her Ferhad çawa jiyan dike fikre jê bike wilo wilo çawa jiyan dike. Kamîran Bêtasî. Hat cem min got slavê Xêro ji te re henin. Rast, rast. Û ji ana te dît me wilo gotî ji me ne hemî got. Min qet got me hinkî tevlihev jî bes ema xweş bû. Yanî hestikî wê heye. Çawa, çawa. Yanî îro ew ez hêvîdar im ev penaberî yanî ev penaberî mala miletê Kurd xira kir. Bi rastî yanî em êşan na. Jiyana me hemû li derve qeda. Me digo wê demekê em ê vegerine welatê xwe. Erê Zor e, bi rastî gelkî zor e. Li Ewropa zarok her ne medresa, jiyaneke dîtir e, istiqrariyet çêdibê. Lê bi ser wê çîkê de biryar hebû na ino em werin. Lê mişkila dijminê me nahêle em rehet bisekinin. Ev jî problemekî mezin e. Çi cara pêşketin çêdibe te dît tedarî çêdibe. Çiqa pêşketin çêdibe tedarî çêdibe. Lê ez hêvîdar im ev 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 koçberiya ku penaberiya ku dest pê dike. Her kes li welatê xwe vegere her kes. Niha wê hinek bêjin wê bê erê bavo kuro em jî hinga em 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 senedek bûn li Ewropa ji we re dizanî em piştek bûn li Ewropa. Ema her car tu tê gundê xwe ha. Her car tu tê gundê xwe. Ez niha pak çawa ye hewa ez têm şeş meh û heft meh û çar meh niha ev sê meh û nîvê min ez li vir im. Yanî heta ez vegerim wê bê çar mehê me li derve me ez bê vir nikarim bijîm ez ji te re rastî bêjim. Ez pê ve girêdayî me. Ez ne zarokî çûçik bûm çûme Ewropa. Yanî emr ez xort bûm çûme Ewropa. Hemû ew Ska ku gund û zarokbûna min û hemû li ber çavê min e, ez têm li gund jiyanê dikim. Te fêm kir? Yanî min ti tehm ji ew jiyana Ewropa min nedîtiye bi rastî ez ji te re bêjim. Fikr û ramanê min hemû li vir e. Ka em ê ji xwe em ê berdewam bikin, em ê behsa gund bikin û ez carê ez te li gund min çawa te dîtî, min xêro Ebas çawa dîtiye. Em ê Em stranekê bibihîzin. Kirin kirin. Mane stranê te em ji ji gotina borte te em strana guhdar bikin. Xweş e ka strana di duayê çi be? xewna şeva Kî kuşt kenê li ser lêva Kî ji min bir xewna şeva Kî kuşt kenê li ser lêva Kî roja me birava Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Hoy hoy Kî roja me birava Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Hoy Ez hêjan bûm tesbîr kirim Ji vê dinê tecbîr kirim Ez hêjan bûm tesbîr kirim Ji vê dinê tecbîr kirim Hin birne jor hin jêr kirim Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Hin birne jor hin jêr kirim Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Eger dunya ev dunya be Ez ev be Dijmirna bê zemano. Ez ev bim dijmirna bê zemano zemano zemano. Ez ev bim dijmirna bê zemano zemano. Zemanekî bi fetl û xapa Xwe dike xwedî lê xiraba Zemanekî bi fetl û xapa Xwe dike xwedî lê xiraba Êmet kenê wilo naba Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Êmet kenê wilo naba Hoy zemano, hoy zemano, hoy zemano Spas spas saet xweş destê we sax bî. Saet xweş sax bî qurban. Maşallah dengek wilo dengek ser heye cebelî cebelî hê dengê çiyayî dibêjin. Ez ji denga te dît ana helbest bi ez karim bêjim ev reng ev reng bes denga min got ez tirsim şaş bikim ez bêjim çi tebeqeyê û çi ye ez tirsim şaş bikim ê cumhurê me jî temaşevanê me jî bikenin. Mamosta wallah tu heqê stranê didê yanî wextê tu dibêje Spas. û Xêro Ebas jî şêwa yanî nematikî başqe ye. Yanî ez nizanim stranê ku tu dibêje wextê tu dibêje kî çi wê stranê bêje merov zane a Xêro Ebas e. Ya sîdî di her wextekî de ku merov dest pê dike te dît bi derdê wî însanî ser hunerê kar bike. Yê me jî bi rastî min pir el ser mesenê sekinîm ku rêk bê zanê. Besa wê ku wilo dengê min şîrove dikin û ser diaxivin û behs dikin û tabaqatê deng û nizanim çi her tişt vê dengê te de heye. Di sala 92 de David yekî cihû ji me re anî nivîsandibû. Ha. Te navê em li Parîsê Newrozek heye. Te dît destpêka me jî bû. Lê em germ bûn. Erê erê. Ya tu got te ez jî nizanim. Te fêm kir ji min re anîn ino nivîsandiye. Bi îngilîzî nivîsandibû gotibû di yekî Emrîkî wayî meşhûr heye nizanim çi ye bi Xwedê. Lê weke ji min re xwendin bi îngilîzî bû ez nizanim bi îngilîzî. Got ez dihesidim ino ev xwezî hunermendê me bane. Lê nû dît bi çi awayî amator û filan lê mêrik şîrove kiribû hemû hunermend nas tenê ji gelek rojhilata navîn tev de te fêm kir behs kiribû her yekî lê gotibû ev na tiştek li cem heye lê ka wê çilo bê wê yanî mesîrê wê çilo bê lê dîsa jî ne poşmanim dîsa jî Kêfa min tê. Çima ma tiştekên tune ye û cumhurê te heye û ê gul te guhdar bike. Sax bî, sax bî. Erebenokî neke yanî. Sax bî, na na. Maşallah yanî ez çi dibêjim. Kurd min nas dike bes. Eh, wextê gava guhdarvanê te pir in yanî ê gul te guhdar dikin pir in. Nifşên ciwan te pir in. Ez razî me, ez razî me. Ka te çi ji me re bêjî ka te min bêriya şi'rê te kiriye. Ez dixwazim tu tu bêje ez wala ez tama tu bêje ez ê nav re bêjim. Ya welato te bêje ez ê nav re bêjim. Qet dikî. Lo welato lo welato Lo welato te yezî kirime mîna kirengekê li dawiya buharê Tava havînê bi ser de hat û li welat û li welat û. Goştê laşê min helandin, xwîna min ziwa kirin. Asiyê min li ber bayê payîzê berdan. Cihê min î kirine çiya zinar welat li welat li welat li welat li welat li welat li welat. Nana te yezî kirime mîna çixarekê devê qelûn kêşa. Sal 12 meh dişewitim lê dawiya min hat li welat li welat. Li welat. Erê welatê min. Çi gava te xwestibû ku tu bifirî? Min ji te re gotibû. Min ji te re gotibû ez ê ji te re bask bim û ciyê ku tu bixwaze ez ê te bigihînim. Giz te negihînim stêrka ji dîrokê re bêj ew nexwediyê gotina xwe bû. Îca. Îca tu min bi xiyanetê jî tawanbar bikî heqê te heye. Fermanê bit bilindbûn çavê min naşkîne. Got heta niha ez nemirî bim ji bo te ez mame. Ez ê çawa kulîlkê te ji tîbûnê re bihêlim? Piştrast be, narevim ji te, narevim ji keserên te. Welatê min! Çi gava te xwestibû ku tu derya bî? Min ji te re gotibû. Min ji te re gotibû ez ê masiyek bim û di nava pêlên eşqa te de ez ê melevan bim. Ku di kûrahiya evîna te de bin av nebim ji aşiqa re bêj ew ne dildar bû. Fermanê bit kûrbûn nefesa hestê min naçikîne welatê min, welatê min, welatê min. Nana te ya jî kirime mîna nexweşekî li nav nivîna. Wer kirim ji sibanê heya êvara Ji êvara heya sibeha Ezraîlê melekê mirinê mêvanê min e Lê li ber xwe didim welat Dibe Bêje belkî berî mirina xwe bibînim li te welat li te welat. Li te welat li te welat. Dibêjim belkî berî mirina xwe bibînim li te welat. Destê te sax bê Firat. Saxê qurban. Te zanê. Bi rastî jî wextê te ziravê min qetan te wextê min wextê min ya. Bi rastî jî wextê te helbestê dibêjê. Ez yanî ser xwe dibêjim. Moralekî deng tê min ez dixwazim baş biqîrim. Yanî te yek yek dixwazî yek ji yekî xweştir bike. Madem te wilo gotî. Na na behwer ke na. Erê na na wilo. Mise. Yanî ez dibînim bê tu çilo dibêjê ez dixwazim ez jî eyn li gorî ew motîvê ku tu dibêjê ez bikim. Yanî min bin dengê te de hûn te grûn jê dibêjin ha çiqa xweş e. Erê. Yanî deng bi te re derdikevê. Ne tu jî tu jî min sor dikim mane. Yanî hingî tu xweş dibêjê ez dixwazim împrovîze kim zanê bin dengê te de. Yanî tu şi'r tu hunermend tu dikişêne bi aliyê xwe de. Ev jî li cem her kesî nîne yanî yekî şair, yekî helbestvan bêjê û karibê di cih de hunermend bi aliyê xwe de bimîne tu yek ji wa kesayî. Sabê qurban. Bi rastî jî çavê te maç dikin. Sabê. Ja ê me teyî care carê xelekî nijî ez bawer min gotî. Teyî cara ê hunermend îja teyî wilo wextê yek behsa mero dike bi xwe kêfa mero tê bes mero fedî dike. Na na na. Yani mero ez dibêjim Baş e yanî mero layîqî va tiştayî ya na mero wilo dibêje yanî ji bo Na na çawa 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 cihê rêz û îhtîram. Bes wela tu jî te hingî te wilo germ kir û ez jî mane te min sor kir. Erê erê em hevdû germ hevdû hevdû çî germ dikin. Ya sîdê ez bi rastî li gorî ve îmkaniyatê wê biçûk yanî li gorî ve îmkaniyatê ku hûn pê dirabin bi rastî ez we pîroz dikim. Yanî dilê min de bû kul em li Ewropa dijîn soundekî halo xweş, teknîkî halo te fêm kir. Grûpeke ku me saetekî me wext nebû em em prova bikin. Baş te ji grûpê re gotin jî çawa tiştekî ecîb kêfa min ji we re hat. Xort ne jê hatîna bi rastî jî cihê rêz û îhtîram. Keda we, xebata we di du teknîk yanî eferim him teknîkê xwe dirabê û him jî li piyano dixê ji me re. Piyano lê dixe. Yanî saetayî xweş. Û ev soundekê halo ti cara ez li dengê xwe nahesînim. Erê te Ez dibêjim ez ku hinek deynê jî ne. Lê niha rastî gelkî kêfa min hat. Gelekî kêfa min hat. Soundekî xweş çêdikin û bi îmkaniyat ne biçûk. Pir pir îmkaniyatkî pir bikin. Ev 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 berxwedan zanê. Ev e berxwedana herî mezin. Ev berxwedana herî mezin ev yanî bê îmkanî te îmkaniyata çêdike. Evet. Niş tiştekî. Hest hest huner ji bê îmkanî derdikeve. Yanî ana yanî ana ge îmkaniyat pir bijî hest dernakeve. Me li Mexmûrê Me gulfiroş. He gulfiroş. Derdê dilê min pir in ez nizanim çi bêjim. Ew me bi hev re çêkir. Bilûrvano. Wa bilûrvano me çêkir. Axîna min zû were. Axîna min me klîpê wê jî lê kişand. Yanî di heftîkê de bû berhemne gelekî xweş û di nav miletê Kurd de deng stan. Ev hemû kedawe bû tê de ji bîr nakim ti care. Salê. Na na min got. Gelek cara jî wextê televîzyona û hevpeyvîna bi te re dikin te navê me gotî yanî mala te ava. Ya çi dibêjim. Te dî dibêje Xwedê te bi cinetê. Keda keda kesî ye ji bîr nakim na. Salê. Fêm kir. Xêro wela te her xweş dike nizanim tu hazir î tu stran bêjî ya na. Ez nizanim. Ku tu hazir be em ê li stranekê din guhdar. Zanî dengê te yî berî 20 sala û ana xêro yek. Yani na nehatî guhertin ha. Xwedê Yek yek e. Ferhat can bawer ke em ji duho va zanê. Em naxwazin bêjin ka vê di çi wextî de bê kuro bes tiştî veşartî nîne. Her tişt naturel xweş e. Havîn bê, zivistan bê, buhar bê, payîz bê. Yanî germek ser we de hatiye germeke ne tebîî Erê rast ne normal zanê. Yanî na qenefere çiye kondîşn ev çi? Mukeyef mukeyef. Mukeyef a mukeyef. Ber nagê. Ne bore digihê û ne ber digihê. Ya sîdê ev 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 sê mihêm zêdetir el birim. Ev cara çarayê pêncayê nexweş dikevim ew Baş e derzîna baş e ne dibêjine dîklon. Te fêm kir. Va dixwin roja dî rehet dibê. Ê ana ji ana me li me derzî hazir kirî hema di derziya li te xêr. Ne ne ne. Yani gelekî germa lê dîsa jî xweş e. Bi were xweş e. Kêfa min tê atmosfera were xweş e. Ferq nake yanî çiqa germ bê çiqa xwêdan bê. Ev xwêdana çand û huner û kar û Ked, ked, ked e. Ji ber vê yekê xweş e ferq nake. Ser serê min. Pas dikim sax be sax be. De ka em li te guhdar bikin. Ka stranekê dî çi ye? Xemla xwe xirab neke ya mirê Serê xwe wenake ya mirê Xemla xwe xirab neke ya rê Serê xwe wenake ya rê Bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, evîn jiyane yarê, hêvî jiyane yarê. Bê evîn nemînim, bê hêvî nemînim, bê evîn nemînim, bê hêvî nemînim, evîn jiyane yarê, hêvî jiyane yarê. Rojê reş wê bi dawî bibe. Wê dîlan û şahî çi be. Jiyan wê ji nû ve bixemle. Wê kêf û xweşî çi be. Bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, bê evîn nemîne, bê hêvî nemîne, hêvî jiyane yarê. Evîn jiyane yarê. Bê evîn nemînim, bê hêvî nemînim, bê evîn nemînim, bê hêvî nemînim, nabim tevnê jiyanê. Evîn jiyane yarê. Bijît bijît zor spas. Ez ê ji te re bibêjim ne tê ji xwe re bibêje saeta te xweş. Na wala bijî ji te re û programê te re Ferhat can. Bes mayî ya tu mêvanê me yê wala xêro. Xweş dike. Zor spas. Wek dibêje hunermendê lawkê digirê. Lawkê digirê. Digirê ez du cara hatimim. Du cara ez hatim cem xêro. Xêro ax. Hema raştiyê bêrê û qazme û kawê tişkî li vir biçînim hema li vir tişkî av bidim. Li zanê Ferhat ez têm ez pir kar dikim. Ez jî bi rastî hijê axê dikim. Ruhê min bi axê re. Di do parekê ew hew te dît mezin e ne? Gelek çîk heye. Yê li cem me dixwazin bacana biçînin, ram xeyare û şebeş û ez. Ez dibê ev hemû ji we re bes ev erda sor yê ku ez dirûnim, te dît ew cihê min rûniştin heye. Min got kes bi ser vê axê de nayê. Ew ji te re ye. Ebed min got ji bo wextê ez rûnim ez ji xwe re li axê biferjim. Yani bêhna min ferjim. Rastî atmosfereke dîtir dê nefsiya min xweş dibe ez rehet dibim zanê. Vêca ez hij ji axê dikim ez gelekî hij axê. Erê û Hij kevir û mevir û çimen. Û gir û gir xweş e. Gir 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 gir. Gir yani ew gir Girê we hen du girin du girin. Du girin yek jê berê yê kalkê min qesir li ser hebû Fransiya de xira kir teyara û duwa jî girê mezelayê yê miriyê me û tiştê me li ser tê. Vêca ew gir rût e înşallah wê carekê wê ava bibê wê bibê cihê mêvana belkî bixime cihê çand û huner nizanim yanî. Yani pêşniyarên te wisa hene. Aa, wê tiştek çêbibe înşallah. De înşallah pêk bê. Gelekî kêfxweş im. Gelekî kêfxweş. Erê erê. Ji ber tedî dibêje xêro tê gund saet şeş wê şiyar bibe şeş. Rast e. Berî şeş jî belkî radibe wê here karêkê xwe bike û piştî wê xwe dige wê ava bîrê ji ser xwe da dike. Nimeteke av heye ew. Erê bi rastî hingî germ e veroja. Ez pir avê bêje ez nexweş dikevim. Klîma kondîşn jî heye. Tu herê li seyarê jî siwar bê kondîşn e. Tu peya dibê germ e, tu xwe didî. Ji berî vê cih mirov nexweş dikevî. Laşê me ew sistemê me jî em zû de li derve ne. Ber serma û merma û ev tanka ev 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 germa îsal gerekî yanî li dinyayê li gelek ciha agir pê ket, tebîet hate şewitandin. Baş heta niha ez te ber xwe didim. Lê elhemdulillah a a. Cem me hê bi silametî ye û Nemaye heftîk di do wê kêm bibê ez bawer. İnşallah. Ji ber bi rastî jî giştî germ e, giştî. Rast, rast. Yani ne vir tenê her derî germ e. Na na, rast. Xêro bi carekê tê bîra min wilo cerîda el kêleka te bûm hinekê ragihandinê muqabele reportaj bi ser kirin hevdîtin. Îja got xêro tu ji kur e? Xêro got wele ez wilo ez ji Qamişlo û nizanim çawa. Yaxî min got tu ji Tirbespiyê got te jî te got wele ez tirsim kes Tirbespiyê nas neke. Min got yaxî çawa ne? Erê berê me digot em ji Qamişlo ne. Qamişlo paytextek bû. Ema Tirbespiyê dîrokekî dîrokekî xwe heye. Qamişlo jî tevî na na Qamişlo ji gundê min nekevintir e. Qamişlo 25 de çêbû. Nema digir, tirşiîr, kev Amûd. Amûd ehdê mîdya de. Gelkî kevna û çilaxa. Ev her çar gund belkî gund nedî hebin ez nizanim. Qirmanê Qirmanê Amûdê wa da cihne hebin. Inema digir û tirşiîr û û navê çi ye Aliyê Indî werê tefê Çilaxa ev na ev her gelekî kevin. Her her kes warê wî bûye xweş, gundê wî bûye xweş, mala wî bûye xweş. Yanî digir ne Swîsra ye bes cihê zaroktiya min e. He rast e. Ez tê de rabûme nav wê axê de û ber wî çemî û masiya û filan û jiyaneka me xweş tê re derbas kir. Welew Ne bi wê refahiyeta mezin bes ji me re Hema basateta wê yanî çawa xweş bû ya jiyaneke xweş bû. Yani ez carna kuro em li wir xwarinekê dixwin. Oh em dibêya hinga em ê ev goşt ev masî weke yê wî çemîne ev tefêm kir weke yê gundin ev nan me tama gunci yani em ser wê jiyan jiyan dikin. Ser wê xewî. Na na min got min got xêro ez çi ji te re hazir im te got hema talaşik şebeşî bi baş talaş. Yani wilo tiştê folklor folklor. Çawa? Talaşik şebeş parîk nan gezik nan. Gezik nan. Xweş e xweş e. Em ê stranekê guhdar bikin hêdî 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 em berdawî tên. Wellahî programê te. Destê min ji xwe ji te nabe. Wela destê min jî ji we nabe. Wela. Va xortê hêja. Nizam stranê te wê çi be? Ka lêxin. Rengê gula min pir gaşa Şewqê dide şevê raşa Rengê gula min pir gaşa Şewqê dide şevê raşa Leşkerê to bû tifenga Nahêlim bê gula geşa Leşkerê to bû tifenga Nahêlim bê gula geşa Min gulak çar Dibêrgêlay nav rîhena Demêrê de ta. Sibê zûwa derkevim nobedarê gula xwe bim. Eq sibê zûwa derkevim eq nobedarê gula xwe bim. Pîs û nebaş ser de werin ez ê agirê rihê wan im. Ax pîs û nebaş ser de werin ez ê agirê rihê wan im. Gulakçak ahdimir gêra Ahnari hanak ahdemir ay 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 Min gulakçak ahdimir gêra Navri hanak Deverê Bijît zor spas zor spas. Çavê we maç dikim. Wala zor spas ji bo te jî. Saxbî Ferhat can. Wala destê me ji te nabin. Çawa bikin yaxê em dirêj bikin. Em berdewam bikin ne? Em berdewam bikin. Ma ne mişkile televizyon de destûrê neda me 45 deqeyê. Ez nizanim em dixwazim lo ber yanî ber dawî yanî gotinên te ji bo bernameyên me ji bo hunerê ji bo hunermenda em hin kilta guhdar bikin yanî pênc deqakî me mayî. Te tiştek negot. Min bêriya şi'rê te kiriye. Te îro negot. Te îro hemû ji min re hebe. Ji ber zanî çi ye her bernameyê ez helbestkê dibêjim û mêvan esas e. Û esas min jî prova nekirî. Baş e te got min nav re. Racan ez ne mêvan im. Çi mêvan mêvan im? Yê malê na. Na ana. Kuro bikene bikene. Bêriya kenê te kiriye te. Aleka dikim. Çavê we maç dikim wey destê we sax bê. Rastî we texsîr nekir. Em li Ewropa çar pênc roj em prova dikin heta em karibin lê ê we şixulê saetekê de spasiya we dikim. Rastî hûn hunermendna akademîsyen in, hûn têra xwe we kiriye, hûn teabiye ji çavê we maç dikim. Spas ji bo vê alîkariya we ku we bi min re kir. Em hemûyê malekê ne, ev çand û huner hemûyê miletê Kurd. Spas dikim Ferhat can. Ev bername ji bo Rojava TV ye. Evet ez çavê we Rojava TV jî ez spas dikim ku ev derfeta heda me îro em bûme mêvanê te û taybetî tu. Bêriya te kiribû gelekî. Tu zanî ez ji duh ve mêvanê te me, jiyaneke xweş bû. Em ji xwe re li erdê razihan, xaniyê axî çiqas xweş bû. Siba ez diçim, bi rastî got siba ez neçûme ez ê bimînim. Ez ê ez ê li cem te bimînim. Sê çar roj ez ê bimînim. Lê bi rastî xweş e. Min bêriya xaniyê axî kiriye lê razim, xewa wê xweş e, tebîî ye. Vêca ez te spas dikim. Saxbî qurban. Tu Ji xwe mal mala te yê kengê te hat wek derî cem e cem e dibêje hema nigê xwe li derî xwe bêyî got li destê xwe li derî xwe û derbas be. Kêfa hevalê me jî ji te re hatin hemî ê got yanî estirman û hunermend ji xwe hunermend in jî ev tenê ne gul Ana akademisyan in zanî ez zanim hemû carmêr karin şipê notê xwe binivîsênin û jêhatî ne jî gelkî de jî jêhatî ne yanî. Amûrê xwe de jî bi ser keftîn. Spas. Îja em ê jî ji bo wa jî spas bo. Pasî teknîk dikim. Ebû Ehmed, Ebû Ehmed. Ebû Ehmed camêreka soundekî ecêb xweş sax bî. İnşallah tê hê pêş kevê, tê hê tiştê baştir bidê me bes. Sax bî. Zor spas sax bî. Baş e em ê xeleka xwe bi dawî de bikin. Destê me ji Xêro Ebas nabe. Û li gorî va derfeta jî me xeleka xwe em hatin ber dawî. Îja me xatirê xwe ji wek dibêje hunermendê lawkê digirê, dugirê. Û em ê bixwazin ka îja em ê li girna din, li hunermenda din carekî din em ê rast bên heta xelekekî din, hunermendekî din bimînin di xêr û xweşî de. Zor spas. Bi xatirê we.